Navê min Meliha, Meliha ye, nav soyadiya min Bayram e. Zarokitiyê me bi xweşî çû. Îcakî em zewicîn dîsa xweş bû. Ez bûka apê xwe bûm. Diya min ji Vêran şehrê ye, bavê min ji vir e. Heya zarokê me mezin bû, kêf kêfa me bû. Malê me hebû, çok şükür hem ji Xwedê re. Çi bêje hebû. 50 serî, 57 serî pezê min bû. Ereba ber deriyê min bû. Erdê min hebû. Ez ji mala xwe mêze dikir, karê xwe dikir, îşê xwe dikir. Min pezê xwe xwedî dikir. Her du gedê min şivanê xwe bû. Ez diçûm bêriya xwe, min dihatim qatê xwe xwe heldaniya, dadaniya. Û ez terzî bûm. Min cîla didirûtin. Min derzî miletê dixistin. Çawa bêje ez jî hatî bûm. Çol, karê çolê bû de gund e. Em diçûn bêriyê, em diçûn dangê me baxçe dadaniya. Em diçûn bêdera. Em me hebûba diçinandin. Çi bêjî karê gund bû. Şefeqê em radibûn heye ro dihatin dana me ber meşkê me dew dikula. Me rûn heldaniya. Berê eletrîk tu nebû dayê qurban. Çira hebû çira. Batof hebû batof. Çira hebû. Ya vê dixistin çira îca çira me don dixistin çira. Me çira vê dixistin me da daniya ber xwe me dirûtina xwe dikir. Me derzî têra dikir me dirûtina xwe dikir. Min bi xwe şexsê xwe min nexşa çê dikir. Min li ber çira heya destê sibê rûdirîştin min min nîv metre min nexş çê dikir nexş. Nexşa min çê dikir. Kêleka serê balîfa, serê somya, serê qaryola. Nexşa çê dikir min dantêl çê dikir. Îca çira bû me çira vê dixistin. Em diçûn axurê, em diçûn kadînê. Me berqê xwe, pezê xwe, davarê xwe me ber çira me êm didan, me ka didan. Me axur paxiş dikir. Olay xwe ra bêjim. Em diçûn devê navala roja cila. Me satilê xwe davêtin milê xwe, sîtilê xwe me qola xwe ra dikir. Boxça cila me girê de davêt ser milê xwe, me zarokê xwe dike em diçin devê navalê. Devê navalê me agirê xwe sitile xwe da serî, me agirê xwe dikir, me cilê xwe dişûşt, me serê gedê xwe teşta da dişûştin û berê êvar kir me cilê xwe top dikir fena pîreboçkê. He cilekê me davêtin ser dirikekê. Me top dikir em dihatin malê. Îca ez berê terzî bûm. Makîna min hebû. Min dirûtin dikir, cila didirûtin. Wellahî bi navê Xwedê wî Qur'ana ser singê pêxember heye quruşk ji xelqê nesendê. Me eqal derzî xelqê dixistin apê min. Apê min min hîn kir. Derzîtî hîn kir. Zarokê min nexweş bû. Digot were qîza xwe ez ê hînî derzî bikim. Digot tu derzî lêxin. Ka ne xaste ne xastexane hebû, ne doktor hebû, ne tişkî hebû. Îca apê min sixî sixî bû û di derzî hînê min kir, min derzî li xelqê dixistin. Bi şev jî dixal dihatin mala min, min derzî li wan dixistin. Min cilê xelqê didirûtin. Ûtiya min hebû, ûtiya min komir min çêdikir. Min dixist ûtî. Berê ûtî komir bû. Wala xwestina min, xwestina min giran bû. Xwestina min giran bû. Qala xwestina min dike kuro. Xwestina min giran dilê wî ketibi min. Ez bîjê ji re bêjim. Dilê ketibi min. Bavê min min hanî va. Yane zarok bûm da tilîlik bûm êna. 13 14 salî bûm. Îja dilê ketiye min heya min ji min tune. Û birê min hat ez çûm. Ez çûm ê saxso jî min dixwazin ez kesê bege nakim. Rokê memezeke hêrî viya hat. Ketiye binê kumê hesiya min. Tedî berî kum didan serê xwe. Ketiye binê kumê diya xwe ê perê xezûrê min pir e, berê hesiya min pir e. Tu nebê pereye zêrek kiriye binê kumê xwe. Dikeve binê kumê diya xwe pere jê dizî dixe derdixe û dikeve trênê berê xwe de Edenê. Hat nav Tirka. Bavê min li wê ye, ew li wê me. Û ev ya hata li wê derê. Îca çûye jin bira min re gotiye Enşebla vay ez hatime. Gotiye neçe çima derê vay yanî ez min dixwazin ya. Gotiye vay dixwazin neçe. Ev ya dibê here ji wan re bêje ez ji bî hatime. Ez ji bî hatime. Îca min wî nexwest. Îca min wî nedixwestin. Min wî nedixwestin min got ez hatim min got here here Diyarbekir min got ez nayim te naxwazim. Ez xeyîdîm. Û bavê min bi min re xeydê, xwişkan bi min re xeydê, birê min li min xist. Û wela mêzekê ne ev ye ji mala bavê min derdikeve û ne ez qebûl dikim. Îca bavê min rehmetî şiyan pê xezûrê min got nezîr got lay birê min were. Got lay te bîye bela. Û qîza min wî naxwaze ew jî dev ji qîza min bernade. Xezûrê min hat. Vir da kirin, vê da kirin, elem kirin, qulem kirin. A gulî porê serê min a xwe ye. Her gulêkî li pişta min e. Wiha ez naxwazim. Birê min gulê min porê min dest û xilefan min erdê re kaş kir pişt xanê. Got tu kaşê baba re dibî, apê min re dibî. Got kerê guhezê te bidim. Wela ver hasilê dayê qurban çi serê we bêşînim. Min da. Min xapandin. Got em ê vîya ji vê derxin. Got ez ê bibim malê têxim axurê û derê ser kilît bikim. Got ez ê heber bidim ya Remezan ya Şevket em di birê min yanê. Bira bên te bînin. Wela em hatin em hatin em hatin. Da li wê derê da artıq qeder bû. Axir çok şükür ki eke Ew bûn. Zarokê apê min bûn. Xerîb nebûn. Wela me kirên bû bavê xezûrê min bir çû Diyarbekir. Çû ji min re cilê qedîfe vanê giranê şîfonê giran berê kî kî kara van cila bistîne. Xezûrê min ji ma disendin. Kîja cilê giran ji ma disendin. Kîja kîja tiştî xweş ji ma disendin. Pere pir e. Ha hanîn cil hanîn îca kes tune ka kî bidirû îca li vir gundê macira bû. Atatürk ev çax vî gundê hemû göçmen bû dayê qurban. Hemû macir göçmen bû. Tev sıra sıra xanî göçmen e tev ana bewlîne ana xera kirine Kurdê me hatin sendin tev bîna rakirin. Îca hebkê jinik heye li vir macir e. Navê wî Zehra bû çi bû. Ew terzîtî dikir. Ji terzîtî ji wî elîmî. Îca pir ji min hez dikirin. Îca dihate van cila apê min hanî hat mala wî jinka macir hemû min girt û tev dirût tev li bejna min girêda tev dirût tev pêça û em çûn. Jinikê nişanê min da min dirût wî dirût îca her car apê min daniye mala wî jinikê cilmêlekî dirûtê hebû. Îca terzî tê cûyê elîmê me. Ez îca bûm îca terzî super terzî. Îca cilekê min derdixist kesê nizanbû. Gömlegê zilama min derdixistin min cil didirûtin fîstanê bûka didirûtin cilî pîreka min dirûtin ewal piya disekiniya. Olay xwe ra bêjim daha qeder. Ma wela bû kutiyê a berê awa. Îca paşê kem hat îca li min xist. Got tu min naxwazî. Rokê li min xist. Got tu min naxwazî. Te min diqewran de ji mala bavê xwe. Vana tev xatiran e. Meriv nikare ji bîr ve bike. Ez bûk ser malê bûm. Hem heft jin tîne. Heft bûk bûn. Îca serê sibê zû şefeqê xesiya min gazê min dikir digot Meloşa min rabe qîza min. Heya golik dihatin nava gund Nava dana ki çêlek heywan dihatin do dotinê. El ber meşkê bû. Do dozda sêzde kul, çarda kul ji ber kî. Min meşk dew dikula. Min de dew dikula, îca te de en ciwanî qewetlî bûn, îca hestê em digula bi kulê bire rûn pir pê keve. Ava cimicî dida berê, rûn pir pê diketin. Min dikula, diqedandin, îca hestê em dihatin meşkê vala dikir. Me dev dirêtin bi serîkî li vir me dirêtin tu çi kanê jê re derdiketin li gund. Îca wî rûnê teze, rûnê cimcimî dixistin elbê heyiyekî mas diqediya. Nava hewşê de me sê pîk çêkiribû. Ser pîkekê mastê çêlekê bû. Serpîkekî mastê gamêşê bû, serpîkekî jî mastê pez bû. Pez û bizin. Mala xezûrê min a. Îca me tev dikula, rûn diqediya, îca hestiya min dihatin wî rûnê xoy dikir, çê dikir, xweşik dixistin kûpa. Her kûpê awa. Kûpê şîn, wan denê duçembil, çarçembil. Me tijiya dikir, dima heya payîza ewil. Îca me rojekê me rûn dihelandin. Îca hestiya min daniya wan kûpa vala dikir, me rûn dihelandin. Îca wî rûnê xwe suzme dikir, dixist ser kûpa. Îca şorikî me digot şêrik, şorikî wî. Me erwan pêber dikir, me dikir şorik. Me çê dikir wî jî dixir ayrî. Û de îca awa necber bû, diçûn cotkarê dihatin. Û îca hevkê necberê me hebû navê wî me cê re digot Xalê Miheme. Çar heb nan şorbê hûr dikir, çar nanê dûz dixwarin. Îca her du necberê dinî digot baca me dîne digot taştiya me ayrî bike. Wela me birçî dêle. Îca taştiya wan ayrî dikir. Îca de karê karê gund e tev berê kerpîç bû. Bîna mîna ewa beton tune bû. Xezûrê min ji hebûnayê pir bû. Petrol de ek bû mudir bû ew digeriya memûr bû xezûrê min. Mêvanê wî diçûn pir diçûn dihatin. Mêvanê me pir diçûn dihatin. Yanî wisa mêvanê wî dihatin şevê biro çaydana me beroşa me ji erdê nedatin erdê. Wer ser agir bû. E. Olay xwe ra bêjim heya îca ew kir xezûrê min berê de ji xwe Solcî bû, solcî bû, solcî bû. Xezûrên berê de ek bû, devrîmcî bû. Îca rabû xezûrê min ew Erdal Erdal Ünönê hebû. Dostê wî bû. Rabû wî dawet kir. Erdal Ünönê rabû adayê xwe dadaniye. Xezûrê min rabû wî daweta mala xwe kir. Erdal Ünönê ji Enqerê anî mala me. Hat ber nigê me. Îca ewro Bi belkî 300 kîlo goşt me sor kir. Yemek, goşt pir e. Kî yemek dixwe nan dixwe. Ereba me bû, ereba me re xezûrê min tî min bû, ma apê min bûn. Sade goşt dikişandin û nanê çarşî dikişandin. Pênc gund giştin hebû, pênc gund. Awa binê kendala giş me doşek danî, hemû balîf û nezbalîf danîn. Awa miletvekilî hatin, Erdal Yunonê hat. Îcar me tev nan danîn, qedandin. Dawî de qemerecî jî hebûn ev çax. Îcar Erdal Yunonê nizanbû em dernediketin, em bûkin. Te dê berê eyb e. Pîrek derkeve here nav zilama. Ana em di nav hev dane. Destê hev digirin. Ber hev nan dixwin. Ev çax pir eyb bû. Îca Erdal Union hatin dirê odê, hat nava me. Hat nava me, pirsa me kir û dest xwe serê me da digo digo mêze adete Guney Doxoy awa ye. Adete Kurda awa ye. Berê de em solcî ne, berê de em solcî ne, devrimcî ne. Heye ana jî em de eva hanê. Emrê wî çi ye ji vê rê derneket. Wela emrê wî jî di îşkencê de çû. Wela wî girtin birin çûn du meh wî serserî daliqandin. Xûn di çavê wî diniqutiya xûn. Xûn di çavê wî diniqutiya. Ava nîgî bi qevda nîgî bî qevda nîgî hên jî vay bewlî ye. Mize sax ewa li meydanê. Hên jî devsa zencîra bewlî ye. Kalo. Hêna dersa zencîrê bewlî ye. Zencîr nigê dixistin serserî daliqandin. Sê saet. Îja xûn di çavî diniqutê erdê. Rokê bavê wî hat, xezûrê min hat, mize kir, way bînî darê rûniştiye apê min digirî. Ez çûm dest û xavê te îstî apê xwe. Min got apo ez qurbana apê xwe me çima tu digirî? Got meloşa min, delala min. Got bûka min haya te tişkî tune got wela me esê min bimire. Min got çima apo çima dimire? Got xûn çavî davêje. Got royê sê saet wî serserî dalqînin got xûn çavî tê xwarê. Got me esê bimire. Wer emrî wî divan ew qada. Serê sibê wî dibirin êvarê wî dibirin. Serê sibê wî dibirin êvarê wî dibirin. Ev ya ji nekî nekî yekî nîva xwe ji nedat xwarê. Digot ez bimirim, digot ez şereflî, digot serê min bilind e û digot nava gelê xwe de ez bi şerefa xwe bimirim. Ewala gava lîcê jî şewitî. Gedê min anîn. Belediyê mezin evan Erbexanciyê hatin gedê min ji îş avêtin. Gedê min ji ma bê îş. Ev yek ez bêjim. Zarokî hûr bûka min qîza xelqê ye. Birçîbûn belkî qebûl nakin. Ev ya rabû erebe ber derê min. Erdê min heye, milkê min heye. Erdê milkê min ki ji ji bavî wî mayî jê re, ji qezûrê min. 115 metre, 115 dönüm e, 130 dönüm e. Du sê perçe ne. Rabû erd firot. Me got çima tu dikî? Got heye ez perîşan dibim, rezîl dibim, got bira erdê malê min bira rezîl be. Ji xwe got mal min mal bira here. Got zarokê min jî şavêt belediyê. Ê got li cê şevêtê çiçkî bi zarokên va nema. Ê min jî çû, ê wê jî çû. Heywan jî çû, heywan jî ber derê me nema. Û tişkî jî nema. Got qene bire zarokê min perîşan nebe. Wela firot û gedê xwe xwedî kir heya an. Tepreme li vê çiyê bû ev yek girt çû qirê ser qirê dir çû cî tepremê. Ji wê hat daha xezûrê min xanî me temam kir me hanî dî gundê, gundê macira. Em hatin vira. Daha em li vê man. Em li vê ma xezûrê min li vê ma. Daha li vê ev ya jî daha diçû dihatin. Du meh sê meha carkê du mehê carkê 20 rojekê dihatin Xirê der dihatin serkî li me dixist diçû. A bi wî hawayî. Bi wî hawayî bû. Yani roja me xweş jî çû, rezilatî jî çû. Macir îja hêdî hêdî ji kurmanc ketin li ve, îja macir hêdî hêdî tev reviyan. Hemû bela bûn. Hinek macirî Bulgarê bûn, hinek macirî Yunanê bûn, hinek Gurcî bûn. Macirî Gurcî bû çi bû? Qava teprema Licê teprem bû. Eynî roja teprem bû. Roja teprem bû dayê qurbe er rûniştandî bû min şeriye dibiriya. Ev qîzika min a piçûk jî hêne piçûk e. Layê min jî evê min a ana nexweş e. Bimirim jê re. Ev jî eva hanê hêne no televîzyon derketine. Îbrexez no derketine, televîzyon no derketine. Zanî? Îca ev ya hevalê wê heye. Kepçecî ye. Ev ya qirêderê operatorê ye, ew ê kepçecî ye. Şabetîn bû navê wî. Îca Şabetîn ra dibê here mala me, dibê min televîzyon sendiye zarokê xwe re, tu herî girê dê. Rokiviya taqîb dike keçika min û layê min piçûk in. Û dibi biya Muzafferê Tirkan çin ku. Gava mêze dike diçine ber malikekî ser diwar televîzyona wan godarê dikin. Ev ya hema dibi duman ber pozê min çû. Got min got ez bim, ez me'es bim, gedê me herin ber diwara xelqê û televîzyona xelqê godarê bikin. Hêna televîzyon no derketibû, îbraqaz no derketibû. Pere pir bû. Eviya çû televîzyon send, îbraqaz send. Hanî. Hanî, îca xelk dihatin, pîreke dihatin, digo wî îbraqaz e, digo hele mêze, digo Mehse Efendî tişkî sendiye, digo hele er mêze vê dixe wayê pîrekay vê dixe evê agirî ji ku derdikeve. Îca rabû televîzyon hane ev ro hanî Şabettinê rehmetî birî çû serê xanî em Diyarbekir in. Em Diyarbekir in mehele ev kê de ne biniya Dörtgolê. Ew layê min e mezin Muzafera min piçûk e û ev jî Şabetîn re derketiye jê re pê digire Şabetînê rehmetî jî televîzyona me girê dide. Ez jî li xwarê şehre dibirim. Min dîna dê pişta min diwar ket. Awa bûm, awa bûm. Wah ema ez qîjiyam er rabûm. Ez qîjiyam er rabûm. Min mêze kir vay milet tev rabû. Firiya. Ev ê mehele Diyarbekir mehele me gişt derketin gazî kirin. Em te keçê çi gola tepren çêbû. Zenzele çêbû. Aman yeman wela got zenzele. Hema Şabetin min qîrîn kir. Min got Şabetin abî min got muzafera min bîne were xwarê. Wela hat Şabetin hat Televîzyon hanî danî, Şabetîn rehmetî hat lay min anî, em ketin hundir ma êvarê bû got tiraq haberlere te radyo got wala Lîdyê çû. Lîdyê çû. Got koka Lîdyê hat. Ev ya rabû, ev ya qirêdercî ye. Hatiye malê. Ev ya birin hatin pey wî girtin birin qirêdercî ye. Birin Lîcê. Çûn Lîcê. Ev ya heftekî nat. Tu nebê Lîcê teprem bû û ew çiyayê Lîcê bi ser wan de hatiye. Ev ya bi qirêderê lê dixa cenaze derdixa. Bi qirê kire qirêderê. Cenaze derdixe. Hîngeha cenaze derdixe, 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 dawî de tê banyo bûkekî. Bûk wêne bûka teze no. Rûniştiye, ewa çawa rûniştiye banyo de. Duvar ser de hatiye cî de miriye. Tazî anadan doğma. Miletê hîngeha cenaze derdixe. Ev ya dilê dibore ser qirê derê. Ev ya dilê dibore ser qirêderê dere dikeve û ji xwe da dere. Ev ya hema dibê dibê qirêderê operatorê dibê ji xwe da çû. Hinga cenaze derdixe. Kêr lê dixe mîl derdikeve, kêr lê dixe nîk derdikeve, kêr lê dixe serî derdikeve, kêr lê dixe govde derdikeve. Îşî îşî depremê ev ya daha bû ser qirêderê û ji xwe da dere. Û daha wî radikin dibin xestê û paşê hêçî wî tê serî wî, paşê wî hanin hatin malê. Hanin hatin malê, îca hevalê wî ewil hate hundir got yenge got netirse got got me usta got parî hîngiya cenaze derxist derxist bi kêrê got dilê wî lev ket got serî ket ku ji xwe da çû. Tişkî tune got netirse. Wala wî hanin hatin. Wî hanin hatin. Îja teprem, tepremelê cî tofan bû. Rokê ez va herê çêdikim, tendûr avêtê erdê, tendûra xwe siwax kim. Mizekê vîya hat. Got rabe. Got rabe ege em diçî Licê. Xêr e. Erebeyek şandê, ereba me heye ber deriyê. Erebeyek şandê, erebê siwar bê dibî were zû. Em diçî Licê. Kuro çi ye xêr e. Di wala zarokê min kokê de çû. Ew layê min jî Licê de yato li oxilê dixwîne. Bilend. Ev jî yato li oxilê ev jî mala birê xwe daye. Heft heşt heb zarokê min li wê ne. Wala em çûn, em çûn nêzê qereqola Angirê esker girtî pêşiya me girt. Pêşiya me girt nehişt em derbasî Licê bin. Me vegerand. Werhasilê pênc roj Em wê rêya Licê çûn hatin. Em çûn em vegerandin. Yekê nedît çûçik bifire. Nedîştin çûçik bifire. Ew Deniz Baykal heye ya. Deniz Baykal hat. De tiştê nehişt Deniz Baykal derbasî Licê bibe. Ceseta erdê ne. Şewitiye, Licê şewitiye. Ew ê kuçê da. Evî zarokekî lîstine. Gula li wan ketiye. Ev pîrekekî li ber tendûrê gule lê ketiye. Pîrekekî bi rê de çûye gule lê ketiye. 40 heb di camî roja înê bû. 40 heb ber camî ki xutbê xutbe bikin. Her 40 heb jî giş gule li wan ketin. Roket li wan ket. Roketa ewil bereqa layê min ket. Eynî roketa ewil. Mala şerde. Xebata min jî Xebata layê min jî be ser qoltuxê razayê dixevdayê. Roja şeşa rê vebû. Meze dayê qurban. Roja şeşa Öperlo gazî kir, rêya Licê vebû. Wala roja şeşa em çûn. Ev ya nan tice kir me berê ereba xwe dayê. Fena fîzînê difirîn ev ya. Em çûn em giş tên ber derê mala zavê xwe. Ber derê mala zavê xwe milet tev top bûye û tev li wê ne, hemû li wê ne, zarokên min li wê ne, tev hatine û tev bûne reş bûne ez zarokê xwe nas nakim. Tev bûne tenî. Xaliq ya Rabbî. Wana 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 kîne la wana zarokê min. Û ma Midê Öperlo gazî kir. Öperlo gazî kir dibê tu nebê dewlet kamyonekî somin haniye. Mize li wê me, Licê nava Licê da me. Kamyonkî somin haniye herhal got helav hanîne. Pênîr bî helav bîye, helav bîye. Gazî dike dibê her serê merivê hebkî somin paketkî pênir. Çê helav. Werin bibin. Miletê Lêcê hemû li hev top bûne ber derê mala zavê min. Em hemû li wê ne. Awana sonde hev xwar. Got wellahê bîllahê tellahê. Got mêze gelê hevala em hemû li wê ne. Got hebê ji me, hebê ji we, hebê nava me here ber kamyonê dewletê. Hebê somin bîne, kirtikekî nan bîne bixwe. Got wellahê em ê wî bi çovê dikujin. Bi çovê. Ku em ê tamam dikim. Got law me şewitandin, me qalandin, me kuştin, heywanê me kuştin, zarê me kuştin, me tiraş kirin ku eynîk didin di qarşî çavê me. Je nan dide me. Lê delal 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 Herê delal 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 Tasa sipî ava zelal Berxêm te çiqa xwar û min got helal Te çiqa xwar û min got helal Dayê qurban çiya lêcê çiqa xweş ey Berana bavê çiya lêcê çiqa xweş ey Qîzê xortê rûniştine binya lêcê pezi doşey Qîzê xortê lêcê rûniştine pezi doşey Da qurban min got dengekî tê dengê şerve şere şervana Çiqa dengê xweş ey, çiqa dengê xweş ey. Delal delal, delal delal. Lele delal qurban, delal delal. Lele îro duman ey, berfê bayey. Li serê licê nê sibhanê way danî yey. Agir pê ketî yey way diçewtey. Qîzê xortê licê tê de digijgijey. Ax delal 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 tasa sipî ava zelal te çiqa xwar û min got halay. Va roja me dî. Îca ana tiştek da nayê bîra me. Em dê ya Rebê roj derkeve ser gel da. Rojeke xweş derkeve. Em bibîn wî rojê bibînin. İnşallah bütün zahası zindan vala bibe. Em vî eyaliyê dane. Vî eyalê, ez bi xwe vî eyalê de. Bire demirqirasîkî temîz, azadîkî temîz were nava me miletê Kurd û Tirk bi hev re xweş yaşamiş bibin. Ama ne ne bi xayînî ne bi qeleşî. Gel em ji hev re xwedîtî derkevin. Gel em destê hev bigirin. Gel em pişta xwe bidin hev û dû. Em em mezel hev nekolin. Em ji hev re xayîn nebin.